پشتی رزگارکردنا کوبانê ji aliyê hêzên Kurdî ve operasyonên rezgarkirina gundan dest pê kiriye û şer û pevçûn ji bo rezgarkirina gundan li aliyê Rojhilat û Rojavayê Kobanê berdewam in. Emîd Mesleh Zîbarî fermanderê hêzên pêşmerge li Kobanê ji arkire ragihand, got şer û pevçûn di navbera wan wekû hêzên Kurdî û çekdarên Daişê de li aliyê Rojava û Rojhilatê Kobanê berdewam in û hêzên Kurdî 6 gund li aliyê Rojavayê Kobanê rêzgar kirine. Wî fermanderê hêzên pêşmerge li Kobanê ji arkê re got me şevê din ve 6 gund li aliyê Rojava ve rêzgar kirine. Ew jî Minaz û Elbellûr û Mezraet Ebrûş got ev her sî şevaborî hatine rêzgar kirin. û îroj vê sibehê ve jî gundên Girê Îzaê û Çûlîbek û Mustefayê Musê rêzgar kirine. Wî fermanderê pêşmerge her wiha got destayîna hêzên Kurdî li ser wan 6 gundan û bilindahiyên piştî wan gundan Daeş êdî nikare Kobanê ji aliyê Rojava ve topbaran bike û zêdetirî 7 kilometran ji Kobanê dûr dibe. û li aliyê Rojhilatê Kobanê jî hêzên pêşmergeyên Kurdistanê li gel hêzên din hevrêzî dikin û planan li ser çiyayê Miştenûrê ji bo êrîşkirina Daişê datînin. Sehkêne dewroberên vêre topbarankirina hêzên pêşmergeyê berdewam e serva dewroberan. Pêşkeftin berdewam e gelek gund hatine kontrol kirin. İnşallah gundê dî cêne kontrol kirin. û wî alî jî piştî rêzgarkirina gundê Şîranê şer û pevçûn niha li gundên Tilhacib û Kîkan berdewam in. Li gorî Zîbarî got encama wan şeran de bi dahan çekdarên Daişê hatine kuştin û sedan çekdar jî ji beriyên şer reviyane û êdî Daeş nikare xwe li hember derbeyên hêzên Kurdî bigire. Emîd Mesleh Zîbarî fermanderê hêzên pêşmerge li Kobanê her wiha ji arkire da zanîn got ji bilî topbarankirina bargehên Daişê ji aliyê hêzên pêşmerge ve ji şeva borî ve û ji bo cara yekemîn hêzên pêşmerge li beriyên pêşiyê de û mil bi milê hêzên din şerê Daişê kirin got tenê 100 heta 200 metrî dûrî çekdarên Daişê bûn. û li ser rola balafirên hevpeymaniya navdewletî serkêşiya Amerîka û fermanderî pêşmerge li Kobanê got balafirên hevpeymaniyan bi berdewamî li ser Kobanê re difirin û îro jî gundewayên Rojhilat û Rojavayê Kobanê bombebaran kirine. Beriya niha jî hêzên Kurdî gundên Şîran, Termik, Memît û Helinc û Tilşeîr ji Daişê rêzgar kirine û heta niha azadkirina gundewarên Kobanê berdewam in.